Em ê vegerin ser mijara nakokiyên di navbera Rûsya û Ukrayna de ku welat Elmanya û Fransa bi taybetî gelek mijûl in çareser biketin. Niha li Duhokê mêvanekê me heye birêz Vehêl Gelnaskê ye ku mamostaya zanîngehê ye û şehrezaiya wî ya zêde di van mijaran de heye. Ez bêjim li Rûsyayê jî xandiye. Kak Vehêl tu bi xêr hatî gelek spas bû te. Min divêtin yanî ez ji hewlên dawî dest pê bikim, ji Elmanya ve dest pê bikim. Tu dibêjî hewla Elmanya jî wek ya Fransa dê lê bihêtin yan jî dibîtin tiştek jê derkevîtin hêvênek bo rawestandina şer yan aloziyan dest pê biketin? Êvarî baş. Carê ez dê dest pê kim evrokeş Moskowê ku kombîneka sê qolî hatiye heldan di navbera Putin û Wezîrê Derve Sergey Lavrov û Wezîrê Bergêriyê Sergey Shoigu ku wana hemî amadeyî yêt hatîne kirin ku raporteka 10 berperî hatiye amadekirin ev li zar ajansê Interfax yê Rûsî. Ev raporta ya 10 berperî hemî Ew babetên girêdayî metirsiyên yên asayîşa ya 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 neteweyiya Rûsî de eva ku vê gavkê mijar e li gel NATO û li gel Amerîka ji alê Rûsî ve hemiyê hatîne yê amadekirin. Lewma press konferans ev ê berî çend xuleka hatiye encamdan di navbera Zelînskî serokê Ukrayna û Scholz şîretkarê yê Almanya Ku ez hizir dikim şîretkarê Almanya dê berf Moskoyê rê kevit, li wêrê jî ev babete dê pîrî êne gengeşekirin û ev raporte eva ku berî du saeta Lavrovê ragehandî dê ête radestkirin bo NATO û Amerîka. Dimînte li wêrê jî bi rastî ka dê ew bersiva wan a li ser vê raporta Rûsî çi bitin piştî kombîna sê qolî ya Putînî û Lavrovî û Şoygu. Baş e. Emrîka dibêjîtin li gor zanyarên me yên îstixbaratî 15 heyvê dê ev hêrişe bihête kirin. Berî nûke gotî beriya olimpiyatên Çînê, paşî gotî di nav olimpiyatên Çînê de, piştî hingê gotî piştî olimpiyatên Çînê de ev hêrişe ête encam dan. Bi nerîna we bi rastî jî weke wê ye ku Ukrayna dibêjîtin eva ku tête gotin ji aliyê Emrîka û welatên Ewropa ve bi tenê bû Dirustkirina tirsê û panikê ye û ev ê beserûberiyê çêdikin yan bi rastî jî wez'ê wisa ye dê Rûsya hêrişê bete ser Ukrayna. Heta sibehî eger wisa bîtin. Belê, bi rastî piştî Ez hizir dikim yekemîn kenal belav kirî ev babete li ser zarê yê yê Bidenî CNN bî. Dema ragehandî berî çend roja ku li şazdey mehê bi rastî jî got şazdey mehê wasa biryar e ku hêrişkêşiya an jî hêrişa ya ya leşkerî dê dest pê ketin Rûsya bo ser Ukrayna. Lê her roja di dîv de Zelînskî serokê yê Ukrayna ewî jî wasa bo ajansên xwe wasa da diyarkirin gotê em hez dikeyn Ji alê Amerîka ve jî bo me bête ronkirin ka wana çi belge li ber dest hene, çi ku ya em dizanîn çi nîşanên yên yên hêrişê hêşta rast e leşkerkêşiya hatiye kirin di nav tuxîbê nav tuxîbê yê Rûsya de lê li ser tuxîbê Donbass li herêma Lugansk û Donetsk hêşta çi leşkerkêşî ya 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 fîzîkal wek dibêjin nehatiye kirin bo nav xaka Ukrayna. Lewma Propaganda bi rastî jî ya mîdyayê gelek cara li ser li ser zarê peyvdarê yê Kremlin Peskov ewî jî gelek cara digot ev e bi rastî jî di çarçovê propaganda mîdyayê de dijî Rûsya tête bi rêve birin. Yanî ji bilî mesela propaganda mîdyayê propaganda eger wisa bi propaganda bît ya ya Koşka Spî bi xwe ye ji ber ku nûke Joe Biden çi zanyariya hebîtin tavête ser şaşeye bi xwe taxvîtin. Rawêjkarê wî yê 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 Ewlekariya Niştîmanî Jake Sullivan beriya çend şevan min sehf kire press konferansa wî. Ewî jî wisa taxif ku ha ha dê Rûsya hêrişê betin dê encam detin. Min divê bizanim mercên Rûsya ji aliyê welatên Rojava û Emrîka ve bi nerîna te di meqûl in, dihêne bi cih kirin da ku ev aloziye bihête kêmkirin? Carê tu vegere bo 26 î meha derbasbî dema bersiva ya NATO û Emrîka bo daxwazên an jî gerentiyên yên asayîşa Asayîşa Neteweyî ya Rûsî li 26 î meha derbas bî, bi rastî jî hatine nehatîne qebîlkirin ji layê Kremlin ve. Lewma ev bersivdane an jî ev raporta ya deh berperî ez hizir dikim sobehî an jî li pêşwaziya ya şîretkarê Almanya Scholz dê li wêrê êne. diyarkirin bo medyayê jî sobay ez wasa hizir dikim. Dê hîratiyên yên vî babetê ha an jî tewerên serekiyên yên gerentîkirina asayîşa neteweyî ya ya Rûsî dê bo gişt layenan êne diyarkirin. Lê hîriyên babetî bi rastî jî ne daxwaziyên yên Rûsya û ne bersivdana ya NATO û Amerîka Heqet rastî jî bo medyayê hêşta tewerên yên herî hîr nehatîne diyarkirin. Lê Lavrov gelek cara evê hereşahenê dikirin got heger bersiva me bi hîrî jî neyê dan em dê van bersivên yên ku 26 î meha derbas bî bo me hatîne arastekirin bo Kremlin em hîngê jî dê mecbûr bîn bo medyayê hemiyê bidîne ronkirin ka em çend ditheqîn jî hember NATOyê û hember Amerîka ku ew xemsar in sebaret gerentîkirina asayîşa Rûsyê li Ewropa û taybet jî li Ukrayna. Gelek spas bo şiroveya we birêz Vehêl Gelnaskî, mamostayê zanîngehê Tiştûhikê mêvanê me wî gelek spas.